Hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Herêrekê amadekariyên darxistina festîvala xwe ya nehemîn dike. Festîval di bin dirûşma em ê li ber serê her şehîdekî surûdeka azadiyê biçînin roja pazdê vê mehê were darxistin. Li gorî komîteya amadekar dê nêzîka 165 rewşenbîr lêkolîner û nivîskar ji tevahî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê beşdarî festîvalê bibin. Herwiha festîval dê li ser 2 hefteyan koçalakiyên dîrokî, çandî û civakî bigire nava xwe dewam bike. Têpayîn di dawiyê de kesên xwedî behre û berhemên wan bandor li civakê kirine bên xelat kirin. Cudayî pare rastî cî gelek dewlemend e, gelek tiştan dondirî xwe de hembêz dike û hemû kesan hembêz dike. Kesên ku tên vir tiştê xwe pêşkêş dikin, bi rengekî pir û aram, bi rengekî azad, bi rengekî xweş, ku çawa qeribe ew jî vê destkeftiyên ku li Rojavayê Kurdistanê ku saya şehîdan çêbiye biparêze û berve pêş bibe. Taybetî di hîj sal da beşê şano û sînema mûzîk rengekî xwe pir taybetî dagire. Pêva girêdayî semînerin, pêva girêdayî helbest e, pêva girêdayî nivîskarî ye, çîrok e û her wiha gelek tiştên huner ku hembêz dike. Aslî ev mehricana nehemînê saleneyê her sal em li dar dixînin bi alîkariya hemû rewşenbîr û nivîskar û lîstikvanê şano û sînema em her sal vê karî 10-15 roja em mehrecanê xwe li dar dixînin bêg û em kesî dûr bixînin. Yani dawa vekirî ji her kesî kî bixwazim beşdar bibe, sênga me jê vekirî.